Rastî îro rojeke taybet e û ev ev partiya hanê ku hat demezirandin berî 68 sala di roja ku weke îro de li bajarê Helebê di mala rêzdar dilovaniya Xwedê lê bê Şewket Henan û evê partiyê qurbanî gelek danîn dema ku rejîma Be'es xwestin ku Ereba têxin û ser sînorê Tirkî wek wek meşrûekî wek projeyekî nijadperest bû ku demografiya herêma Kurdî bê guhertin ev partî di wecê wê rejîma diktator xwînrêj de rawestiya û daxuyan derxist di encamê de ev partî 8 qiyadiyê wê 8 endamê wê ji qiyadiyê wê hatin girtin di tev li serok sekreterê wê Dehamê Mîro û ev partî bi rastî karê xwe ji wê çaxê de ranewestandî û hetanî îro berdewamê di çalakiyê xwe de rokê tenê xwe nedayî paş. Tev asê tengiyê ku li pêşiya wê çêbû di wexta ku kurdewarî kurdayetî weke piloxeke agir bû her kesî nikarîbû bi destê xwe bigirta lê vê partiyê bi destê xwe girt û rokê tenê xwe neda paş.